Peykerê Hezretî Îsa ku bi çimento û hêsin ve hatiye çêkirin, ev 85 salan e ku li bajarê Rioyê ji jor ve dinêre. Di herî qelebalix demsalê de sê heta 4000 kes tên bo serdanê. Di demsalê ne qelebalix jî de nêzîkî 2000 kes tên. Cihê peykerê Hezretî Îsa nêzîkî 20 deqe dûrî plaja navdaya Rio Copacabana ye. Piranî her kes bi teleferîkê re diçin vê jorê ku bihaya wê 21 dolar e. Wexta mirov digihîje vir ev tecrûbeyekî bêhempa ye dibêje Jacqueline de Mello, keça xwediyê şîrketê ye ku teleferîkê dişxulînin. Tu dikarî ji wê jor re hemî bajar bibînî û ji sala 2007 vir ve peykerê Hezreta Îsa wek dewlemendiya cîhanî tên qebûlkirin. Ji ber vê jî her kes dixwaze bihêt bibînît. Emrê teleferîk ku diçe jor ji peykerê mestir e. Di yekem teleferîk di sala 1884 de dest pê kiriye û teleferîk 700 metre jor ve çiya Corcovado diçe ku peyker li vê de hatiye avakirin. Siwarbûna teleferîk bi xwe serpatiyekê ye. Wexta mirov digihîje vir divê ku hinek pengava ser bikeve û şûnda jî peykerê çeleng diyar dibe. Ew gelek jê hatiye. Ew yek ji heybetiyên cîhanê ye. Pir ciwan e. Gelek tişt hene mirov dikare bibîne. Bilindiya peykerê Hezretî Îsa ku bi navê Cristo Redentor tên naskirin 30 metro ye ji bilî 8 metreya li bingeha wî. Milên peyker vêkirî 28 metro ye. Di herê jorê de hemî Rio de Janeiro xuya dibe. Stadyuma Maracana, plaja Ipanema û navenda Rio. Lê efsûna peykerê ku ji aliyê peykersazê Polonî û Fransî Paul Landowski ve hatiye dizaynkirin, mirovan xwe heyran dihêle. Bi rastî ew ciwan e, balkêş e. Em bi dîtina wê gelek keyfxweş în. Û bêşik kes naxwaze derbasî li vê cihî navdar bin û xwe re birhatinekê bigire ku bêje ez li vir bûm. Rûken Işık, Dengê Amerîka.